B. Ekonomîzm Fikrên derketina kapîtalîzmê weke encameke xwezayî ya pêşketina aborî dibînin, di vê komê de cih digirin. Nexasim Marksîzm ji vî alî ve hêsan û besît kirine û kirine ku bi tenê ekonomîzm jê bimîne. Weke ku hewldana kapîtalîzmê mîna modeleke ekonomîk fêm bikin. Ji ber vê yekê fena ku ekonomî û polîtîka danîbin serê quncika civaknasiyê jê re cih veqetandine. Di avabûna dewleta modern de hin biryarên di derbarê jiyana ekonomîk de dane weke zanistê hatine dîsîplînekirin. Ji ber ku kapîtal ango sermaya karê dike, li bazarê buhayên alavan îstîsmar dike, di çêbûna vê fikrê de dibe xwedî roleke girîng. Weke ku ji dîrok, civak, desthilatdarî û tevahiya pêşketina şaristaniyê qut pêşketineke kapîtalîst mimkun be. Meyleke bi vî rengî xuya dike. Bi awayekî paradoksî kesên herî zêde antîkapîtalîst xwe dihesibînin, bi awayekî kapîtalîzm hîç heq nake, wê li cihekî welê didin rûniştandin, qaşo bi vî awayî li dijî kapîtalîzmê şer dikin. Mirov dikare aborînas û siyasetvanên bi eslê xwe ji Ingilistanê fêm bike. Ji ber ku li vî welatî kapîtalîzm bi ser ketiye, mirov li bendê ye ku ew ekonomiya nû bikin model. Karl Marx li ser vê modelî ponijiye û weke rexneyeke li ekonomî û siyasetvanên Îngilîz hewldanên wî gelekî girîng in û têra xwe rewşê rave dike. Bêşansî ew e ku berhema Marx nîvco ma û Marksîstên piştî wî jî hatin ew bi temamî karîkatorîze kirin. Yek ji kêmasiya wî ya bingehîn ku mirov dikare diyar bike ew e ku têkiliya kapîtalîzmê bi desthilatdarî û dewletê re bi rêk û pêk analîz nekir û ji hev dernexist. Hewl dayê rola îdeolojiyê diyar bike. Derbarê zîhniyeta kapîtalîzmê de hin caran ravekirinê wî têra xwe xurt in. Lê ew bi nêrîna pozîtîvîzmê ya li bûyeran xapiya. Di dema rohnîbûnê de îdeolojiya berdilê her kesî pozîtîvîzmê ji zû ve mohra xwe li atmosfera entelektuelan xistibû û wî jî bi nêrîna vê îdeolojiyê ya li bûyeran analîz kirine. Bawer kiriye û guman nake weke zanista fizîkî mirov dikare zanista civakî jî bike. Ev helwesta wî hiştiye xebata wî ya bi navê Kapîtal a gelekî hêja ye berdar nebe û kiriye ku mîna pirtûkeke dînî were şîrovekirin. Şîroveyên Lenîn ên di derbarê emperyalîzm, kapîtalîzma yekdestdar û dewletşoreşê de hewldanên ku ji felsefeya dema ronahiyê nebihurînî ne. Dîsa tevî ku gelek fikrên kêrhatî pêşkêş kirine jî nebûna kapasîteya wî ya bihurandina ji modernîteya kapîtalîst di serneketina ezmûna Sovyetê de jî dibe yek ji sedemên sereke. Şîroveyên anarşîstan derbarê kapîtalîzmê de jî bi giranî ekonomîk in. Mîna ku kapîtalîzmê bi ekonomîkbûnê mehkûm bikin bawer kirine ku wê hilweşe. Têgihîştinên bi pozîtîvîzmê seqetbûyî çi ye ne çi ye qanûnên zanistê hene. Ekonomî jî zanistek e. Ji lewra qanûnên wê jî hene. Li gorî van qanûnan ji ber ku krîz û arîşeyê diafirîne, kapîtalîzm sîstemek e ku wê nikaribe bimîne. Eger wisa be, wê wextê divê mirov van qanûnan bi lez bi kêrhatî bike. Encam, kapîtalîzmê hilweşe û li şûnê komînîzmê ava bibe. Li ser hîmê van fikran civak rast nayê binavkirin. Civak bi giştî li derveyî îdeolojiyên dema rohnîbûnê xwedî sîstemekê û heta kaosekê ye. Ekonomî jî di navê de bi tevahî avahiyên sazî û zîhniyetê yên civakê bi xisletên xwe ji zanistên weke pozîtîv têne binavkirin cihê ne û rewşa wê ya çalakiyan bi piranî xwedî xisletên kaosê ye ku ev yek jî helwestên gelekî cihê yên çalakiyan û çareseriyan hewce dike. Di çarçoveya rohniya van rexneyan de em dikarin pêwendiyên di navbera ekonomî û kapîtalê ango nîzama sermayeyê de bidin fêmkirin. Belkî nakok xuya bike lê ya pêşî divê em bikin ew e ku em kapîtalîzmê ekonomî nehesibînin. Eger em kapîtalîzmê weke rejîmeke siyasî analîz bikin ev dikare me hinekî li kara wê ya di naveroka wê de cih digire serwext bike. Girîng e ku em li vir nekevin redûksiyona dewlet û desthilatdariyê. Ango em ê ji ekonomîzmê ber bi desthilatdariyê ve bi ber bê nekevin. Eger civaknas Max Weber li şûna nirxandina xwe ya bi navê Exlaqê Protestan û Kapîtalîzmê yekser kapîtalîzm weke terîqetekê şîrove bikira wê şansê wî yê ravekirinê zêdetir bûya. Fernand Braudel dixwaze derketina kapîtalîzmê bi hewldana wê ya li bazarê kontrolkirina buhayan rave bike. Marx jî di navê de ev şîrove bi tevahî girîng in lê kêmasiya wan a bingehîn ew e ku timî xwe mecbûr his kirine. mijarê ji awirê ekonomiyê rave bikin. Li gorî min, kapîtalîzmê ji destpêkê ve xwe weke eskerî, siyasî û çandî bi rêxistin kiriye, ji rêûresmeke kevn a rêxistinî tê ku bi xasûkî di serî de danehevên madî nirxên civakî desteser kirine, ha vê rêxistiniyê ji sedsala şazdan û pê ve li rojavayê Ewropayê weke civakeke serdest şikil girtiye û bi gewde bûye. Zilamê bihêz ê pêşî tevî koma xwe ya rêbir û tolaz nirxên civakî yên li dora jin dayikê desteser kirin û em dikarin kapîtalîzmê weke xeleka modern a vê rêûresmê bi nav bikin. Li Îngilistan û Hollandayê berê jî li bajar dewletên serkêş yên Îtalyayê Cenova, Floransa û Venedîkê komên kapîtalîstên pêşî bi dewletê re di zik hev de weke terîqetekê jiyana wan a taybet hebû, bi tiştên nû dikirîn, bi hostayî pere ji piyasê dimêtin, li bazarên li her devera dinyayê belav bûbûn, bi buhayê alavan dilîstin û bi vî awayî nirxeke mezin desteser dikirin û wexta hewce dikir bê fikar serî li darê zorê didan. Ango kapîtalîzm çalakiya wan komên xwediyê mejiyê analîtîk e. Li hin deveran mirov ji van kesan re dikare xanedan, arîstokrat û bûrjwa jî bibêje. Ji dizek û heramiyên serdema navîn û destpêkê cudahiya wan a bi tenê û girîng ew e ku bi giranî li bajaran rûdiniştin, bi otorîteya dewletê re ketibûn zikhev û wexta hewce bikira bi awayekî sernixumandî û di dereceya duyemîn de serî li darê zorê didan. Li gorî xuya dike rêzik û pîvanên ekonomiyê hene. Ew jî li gorî van rêzikan bi mejî û perê xwe yê pêşî karê dikin. Eger li dîroka kapîtalê baş hûr û kûr were kolan wê were dîtin ku nirxê vê helwestê bi temamî bi qasî çîrokekê ye. Di şerê mitingehan de wexta danehevên pêşî ti rêzik û pîvanên ekonomiyê tune bûn. Li Portekîz, Spanya, Hollanda, Fransa û hînê berê jî li koloniyên bajarên Venedîk û Cenovayê raste rast bi temamî bi darê zorê danehevên kapîtalên pêşî bi dest hatibûn xistin. Hem li bazarên welatên nêz hem jî li qadên mitîngeriyê tespîtkirina van rastiyan zehmet nîne. Ji 40 heramiyan paşê efendî çêbûne. Begzade çêbûne. Mirov ji 40 heramiyên modern re efendiyên burjûwa bibêje ev ê ne ji modayê wêdetir be. Disiplînên bi navê aborînasiyê fonksiyonên wan ên bingehîn ew in ku ser cewherê meseleyê bigirin. Kîjan teorî di van mijaran de pêşkêşiyeke serketî bike weke berhema sereke lêkolîna wê tê kirin û xelatê didinê. Bi qasî zanista diyardeya ekonomiyê ti zanist bi rastiyan nelîstiye û rastî berevacî nekirine. Aqlê bûyeran dihûne, berovajîkirina wî ya herî mezin di qada polîtîk-ekonomiya kapîtalîst de derdikeve pêşiya me. Modernîteya kapîtalîst sîstema bi tenê ye ku xwedî luks e bi temamî li ser vê zanista qelpezaniyê mezin bibe. Ekonomî yan jî bidestxistina objeyên jiyana madî yek ji pirsgirêka bingehîn a zindîtiyê ye. Ji bo pêkhatina beridandinê ekonomî amûrek e. Sîstema zindî bi rêya metabolîzmayê objeyên li gorî hezma xwe ji derve peyda dike û bi vî awayî hebûna xwe dewam dike. Rêzikeke gerdûnî ye. Bi cihêbûnê beridîn jiyanê domdar dike. Ji bo bi awayekî pir zêde pêşî li pirbûna cinsekî bigire û cinsên din jî ji dagirkeriyê biparêze ango ji bo pêşî li tinebûna wan bigire timî weznek an jî rewşek li ber çav girtiye. Ji bo mişk pir zêde nebin û nebatan tune nekin bi mar pêşiyê li zêdebûna wan digire. Ji bo bizin, mîh û heywanên din hemû yên mîna dewaran gîha û nebatan talan nekin bi heywanên dirinde pêşî li zêdebûna wan girtiye û weznek daniye û rê daye hebûna cinsên wan. Gelo xweza çima bi vî awayî diberide? Mirov li gorî encamê dikare bersiva vê pirsê bide. Li gorî min sedema bingehîn a vê yekê ew e, sîstema zindiyan bi vî awayî xwe domdar dike. Gelo mirov ji vê re dikare bibêje hovîtiya xwezayê yan jî dadperweriya wê? Ev guftûgoyeke cihê ye. Dîsa gelo ev yek encama mejiyekî pêşketî ye yan jî têkiliya xwe bi paşvemayînê re heye? Xusûsa tê pirsîn gelo mirov vê mijarê bixe çarçoveya metafizîkê yan na jî li gorî min pirseke manedar e û divê mirov van pirsan weke yên di derbarê gerdûnê de bibîne û bi mejiyekî analîtîk li ser raweste. Mirov dikare têkiliya wê bi hebûnparêziyê re deyne. Bersiva mirov bide van pirsan ew e ku beridîn hostatiyê timî li ber çav digre. Bi awayekî din di rêveçûna gerdûn û zeman de hostatiyek gera li seridandinê kemaliyetê heye. Yan jî wer xuya dike. Naxwe em ê beredînê heta bi mirov û pêşketina mirov weke civakeke teng çawa rave bikin? Eger bi tevahî şêr an jî dewar hebûna wê naverast dagir bikirana û belkî jî jiyan ji asta kevzên destpêkê wêdetir neçûya. Beredana bi heybet a heta bi mirov rê li pêkhatineke mîna wijdan û ehlaq jî vekiriye, maneya vê çi ye? Dilovanî û dadperwerî. Mirov vê rêzikê jî wiha dikare îfade bike. Eger fikir yek bûya, gur û mîh wê bi hev re bijiyana. Di vir de jî rêzika gerdînûbûnê veşartiye. Gelo biratiya gur û mîhê mimkun e? Tevgera mirov nîşan daye ku ev yek mimkun e. Ango mirov bifikire û bixwaze ku mirov nabe gurê mirov, armanceke dest jê nabe ya mirovbûnê bi xwe ye. Ji xwe demekê pêşiyên gur û mihê yek bûn. Piştre ji hev cihê bûn. Her du jî çima bi kêmanî ji bo xwişk û biratiyê nebin yek û nekevin ser vê rêyê? Ev qet nebe weke teorî mimkun e û em li gelek mînakên di vî warî de rast tên. Ez van xisûsan ji ber vê dibêjim. Kapîtalîzm ji bo derketina xwe kêm bûyerên hovane yên em di beridandinê de dibînin ji xwe re weke mînak nîşan dide lê bi mînakên me dan eşkere ye ku ev îdiaya wê tewş e. Em dikarin bersiveke balkêştir bidin û wiha bibêjin, Ji kevzên destpêkê ber bi kevzên bejî ve, ji wan jî ber bi darên bi heybet, ji vir sîstema bi milyonan zindiyên gihaxur heye. Em ê van mînakan negrin. Çima em ê çend mînakên ku weke kansêra berdandinê bin mînak bibînin? Ez divê weke pêşekekê bibêjim ku di qanûnên berdandina xwezayî de cih ji teoriyên derketina kapîtalîzmê re tune ye. Timî artêşa bêkaran zêde dike û bi vê yekê dixwaze heqdesta kêm di rojevê de bigire. Cihê vê prensîba wê jî di nav qanûnên xwezayî yên berdandinê de tune ye. Tespîteke biyolojîk e ku cinsê mirov li ser hîmê civakbûnê hebûna xwe dewam dike û tevahiya qonaxên berdandinê di nava xwe de digire û tevdigere. Eger em zanistê bêyî ku tevlî dînê pozîtîvîzmê bibin şîrove bikin, divê em baş zanibin ku ev bi xwe tesbîteke muhteşem e. Ez li vir dixwazim bibêjim, çi ev xisleta cinsê mirov, çi hêza wî ya hilbijartina exlaqî û çi jî xisleta wî ya dadgeriyê, ez ê wan di sosyolojiya azadiyê de guftûgo bikim. Ez ê bi kurtî pêşketina ahengdar ya ku bi beridîna xwezayî ya pêşketina xwezayî re li hev e, bînim ziman. Dema min ev kir, ez ê hewl bidim ispat bikim ka çima divê em jiyana şaristaniyê ya xwe dispêre mezinbûna zêde ya bajaran û hêmanên dewlet û desthilatdariyê yên bi hiyerarşî û çînayetiyê mîna kulmozan mezin dibin, yan di kategoriya zêde weke şêran de yan jî berevajî vê di kategoriya zêde weke dewaran de bicîh bikin. Beriya her tiştî divê ez bibêjim ku bûyerên bi vî rengî Kêm be jî reh û rîşên xwe di berdandinê de hene, lê em dikarin van bûyeran di berdandina mirov de weke nexweşiyekê, ji rêderketinekê, mirovxuriyekê yan jî bermahiyeke çor şîrove bikin. Her wiha divê em baş fêm bikin ku şêwazê ahenga xwezayî yê berdandinê ev nîne. Pir eşkere û hêsan destnîşankirina rastiya ku bikaranîna xisleteke bermahî sîstema civakî ango xwezaya duyemîn nayê afirandin, ne bes e. Bi giştî di şaristaniyê de û bi taybetî jî di qonaxa kapîtalîzmê de ya esas ew e ku mirovê weke prensîbeke misêwa û mayînde ya jiyanê şîrove bike. Naxwe ji serî ve em ê şîroveyên xwe yên civakî seqet bikin. Fernand Braudel wexta derketina kapîtalîzmê şîrove dike, vê yekê dispêre hebûna derfet û îmkanên danaberhev û hêza çavdêriyê. Her wiha ji aliyê dîrokî, civakî, desthilatdarî, çand, şaristanî û mekanî yekpare di zik hev de digire dest, şîrove dike û bi vî awayî pirsgirêka rêbazê jî zelal dike. Li hemberî helwestên pozîtîvîst bi îhtiyat e. Karl Marx di bin bandora zêde ya rohnîbûnê de zanista pozîtîvîst dike bingehê xwe û ji bo ekonomiyê bike zanisteke têra xwe bi îda ye. Ji ber ku civaknasî hînê bi çarpîkan diçe para xwe di vê rewşê de heye. Di zanistê de misogerî û li ser xetekê qewimîna bûyeran ji zû ve weke amentûyekê di mejiyan de cîh girtibû, bist bûbû. Romantîzmê weke hewl da vê xetê hilweşîne, berova jî bi îradeperestiyê ji rê derket û bi vî awayî pirsgirêkên zîhnî hê girantir kirin. Helwesta Nietzsche ya bi giranî bi mejiyê hîssî, guherbar û li dora xwe dizîvire zêde nehat pêşxistin. Di vê hengameya zîhnî de lîberalîzm hema bêjin lotika de û meydan jê re maye. Kapîtalîzm zanista fizîkî ango kîmya, biyolojî û matematîkê jî di navê de bi pozîtîvîzmê re dike felsefe, bi gotineke rasttir dike dîn û di heman çarçoveyê de rastiya civakî bi lîberalîzmê dike felsefe û dîn. Li ser vî hîmî di şerê îdeolojîk de bi ser dikeve û bi sedsala nozdan re globalbûna sîstemê îdî hema zelal dibe. Ji xwe di şerê aboriyê de beriya hingî bi ser ketiye. Em van rexne û şîroveyên xwe hinekî din bi firehî bînin ziman wê baştir bibe. Komên mirovan di nava zêhnê xwe de timî li objeyên madî yên pêdiviya wan pê heye geriyane û xwestine baştir bikin, xwarin, bicîhbûn, zêdebûn û parastin timî fikarên wan ên bingehîn bûn. Berê çi didîtin û peyda dikirin qîma xwe pê dianîn. Bicîhbûna di şikeftan de, xwe baştir parastina li keviyên gol û daristanan û qedirgirtina dayika dizê jî ji ber van pêdiviyan bû. Her diçe nêçîrvanî jî dikeve dewrê. Hem xwe parastin û hem jî xwe xwedîkirina bi goşt çanda nêçîrvaniyê xurt dike. Lê belê ji destpêka civakbûnê ve di navbera berhevkirina pincaran a jinê û nêçîrvaniya bi giranî bi destê zilam de tengezariyek û pêşketina beredînên çandî yên cihê têne dîtin. Li her du aliyan jî bûyerên yekalî ango pêşketin û paşketin hene. Yek ji wan her diçe dibe mêrê weke şêran ya din jî gav bi gav dikeve nav çanda jina weke dewaran. Têgihiştinên cihê yên li ekonomiyê cara pêşî bi vî rengî hîmê xwe datînin. Di serdema neolotîkê de çanda jinê derdikeve asta herî jor. Piştî dema dawî ya qeşayî ango ji 15,000 sal berî zayînê ve nexasim li quntara çiyayên Toros Zagrosan gelek cureyên nebat û heywanan dihêle ku mirov bi hûnandina jiyanek mîna cenetê rabin. Ji wê demê heta roja me ya îro çemê mezin ê civakbûnê diherike bi dîroka nivîskî û şaristaniyê cihêwaztir bû û mora xwe li globalbûnê xist. Rewşa kom û malikên zimanan jî berhemên vê demê ne. Di vê dîroka dirêj a mirovatiyê de xisûsa bi tenê ya mirov dikare li ser kapîtalîzmê bibêje ew e ku mêrê çanda nêçîrvaniyê her ku çûye hegemonîk bûye. Bi qasî ku tê tespîtkirin çanda neolotîk a di salên deh hezarî berî zayînê de mayînde bûye bi giranî çanda jin dayikê ye. Di pêvajoya berhevkirina nebatan de ji şikeftê derdikeve li kêleka wê li bin holikan bi cîh dibe, tovên nebatan datîne û bi vî awayî rê li şoreşa gund û cotkariyê vedike. Li gorî erdkolanên arkeolojîk ên di roja me ya îro de ev çanda em behsa wê dikin li tevahiya Mezopotamya jor nexasim li hundirê quntara çiyayên Toros Zagrosê li Bradostyan, Xerza, Amanos, li herêmên hundir ên quntara çiyayên Torosa Navîn, Newala Çorî, Çayönü û Çemê Helanê tê dîtin. Berhemê zêde hindik be jî êdî didin ser hev û hiltînin. Ne weke têgîn lê weke cewher mirov dikare cara pêşî ekonomiyê di vê danaheva berheman de bibîne. Weke tê zanîn gotina ekonomos yewnanî ye û maneya wê qanûna xaneyê ye. Kengî malbatên li dora dayikê çêbûne bi erdê re mijûl dibin û zêde nebe jî hin qût û zat hiltînin û dixin kewaran, mirov dikare êdî behsa ekonomiyê bike. Lê ev danehev û hilanîna qût û zat ji bo bazirganiyê nîne, ji bo malbatê ye. Ji xwe ekonomiya rast û însanî jî ev e. Ji ber ku mirov danehevên xwe diyarî hev dikin, kes çavê xwe ber qût û zadê hev nade. Bi vî awayî danehev ji bo mirovan nabe sedema tehlûkeyê. Prensîba mal timayiyê tîne her hal ji vê demê maye. Çanda xelat û diyariyê şêweyekî girîng ê ekonomiyê ye. Bi ahenga pêşketina mirov re jî têra xwe li hev dike. Çanda qurbankirinê jî mirov dikare ji vê demê bide destpêkirinê. Hatina aboriya mirovan her diçe zêde dibe. Ji ber vê yekê weke hurmeta wan a ji nasnameya wan re şêweyê qurbankirinê ji têgîna xwedayan re çêdibe. Bi vî awayî mirov dikare meselê fêm bike û bibîne. Ji ber ku bereket malavahî û spasdariyê hewce dike. Têkiliyeke xwe ya xurt bi şoreşa cotkariyê re heye. Li gorî şêweyê koma mirovan ê beridîne, xwestine xwe bi nasname bikin, xwe mezin bikin, xwestine dua bikin, îbadetê bikin û bi pêşketina cîhana zîhniyê hebûnên xwe pêşkêş kirine. Berhemên arkeolojîk vê fikrê bi awayekî balkêş piştrast dikin. Hînê bi awayekî berçavtir têgîna dayika xwedawend û dayika pîroz jî weke belgeyan li pêşberî me radiwestin. Pirbûna fîgurên jinan jî vê rastiyê têra xwe piştrast dikin. Lê tehlûkeya tirs jê heye wê paşê bê. Berhemê zêde yê bi pêşketina zêhnî û ezmûneyê dikeve ser hev bi diyarî û xelatdayînê naqede, lê mêrê nêçîrvan ê li bend keys û firsendê ye, tevî karê xwe bazirganiya vî berhemê zêde jî dixe hişê xwe û li çanda xwe zêde dike. Li herêmên cuda berhemên cuda zêde dibin û ev yek bazirganiyê dixe dewrê. Berhem pêdiviyên beramberî hev ên aliyan tedarik dike, ev jî bi xwe re pîşeyê yan jî cara duyemîn dabaşkirina kar a civakî weke bazirganî û bazirgan derdixîne holê. Her çiqas bi fikaran barkirî be jî rewa dibe. Ji ber ku malên têne veguhestin dabeşkirina kar hêsan dike. Ew jî bi xwe re hilberîneke hînê bi bereket mimkun dike. Kengî li aliyekî zad û tevn, li aliyê din jî kanên madenê zêde dibin, bazirganî jî manedar dibe. Dîrok ji salên çar hezarî berî zayînê de nîşan dide ku bazirganî bi awayekî berfireh heye. Li Mezopotamyaya jêr dewleta bajêr a pêşî li dora sîteya Urukê di salên 4000 3000 berî zayînê de bi pêşketina şaristaniyê re ji Elam a li başûr rojavayê Îranê û li Mezopotamyaya jor li herêmên El Ezîz û Meletya îro koloniyeke bazirganan tê dîtin. Bi vî awayî cara pêşî deriyên mitîngeriyê vedibin. Beriya hingî jî di salên 5000 4000 berî zayînê de em kolonîvaniya çanda beriya Urukê serwer a El Ubeydê dibînin. Ev çand berî dewletbûnê yekemîn çanda bavikan e ku hatiye tespîtkirin. Bazirganî û kolonî di zik hev de ne. Di berdêla dîzik û berhemên tevnê de bi giranî alavên maden û kereste têne veguhestin. Bi bazirgan re bazar jî şiklê xwe digre. Navendên berê yên qurban û diyarîdayînê hêdî hêdî vediguherin bazarê. Bazirganê wê demê li gorî xwe bihayê berhemên herêmên cuda diyar dike û belkî mirov dikare wî weke kapîtalîstê destpêkê bi nav bike. Ji ber ku bi destnîşankirina buhaya alavan ew wer dibe xwediyê malekî ku heta wê rojê ti kes tê de bi ser neketiye. Em hînê di nava mijarê de ne. Ji lewra divê ez bibêjim dîsa cara pêşî bi hevguhertina mal û tevgera bazirganiyê rê li pêvajoya metabûnê vebûye. Ji ekonomiya diyarîkirinê ber bi hevguhertina nirxê hînê gav nehatiye avêtin. Ji ber ku ji bo civakê ya esas nirxa bikaranîna mal û alavan e. Nirxa bikaranînê ji bo tedarîkkirina pêdiviyekê xisleteke mal e. Ji bo mirovan jî nirxa bingehîn ev e. Têgîna nirxê pevguhertinê têra xwe cihê guftûgoyê ye. Ji lewra pir girîng e ku mirovê rast bi nav bike. Li gorî min, Marx jî di navê de gelek kesan ked xistine bingehê nirxê guhertinê ku ev cihê nîqaşê ye. Mirov kedê çi berçav û çi jî neberçav rave bike, timî nirxê guhertinê aliyekî xwe yê spekulatîf heye. Ferazî em bibêjin, bazirganê pêşî yê Urukî li koloniya xwe ya li peravên Firatê xwest dîzikan bi kevirên madenê biguhere. Gelo kî wê nirxê guhertinê diyar bike? Em dikarin bibêjin pêşî wê hewcedariya her du aliyan, ya duyemîn jî wê însiyatîfa bazirgan. Eger xwesteka hewcedariyê zêde be, bazirgan çawa bixwaze wê li gorî dilê xwe nirxê diyar bike. Bi hêsayî dikare li şûna yekê duduyan, li şûna yekê çaran diyar bike. Tiştekî wê ji vê bigire nîne. Ji wijdanê wî, ya rastî hêza wî wêdetir ti tişt nîne wî bigire. Baş e, wê wextê rola kedê li ku ma? Ez li vir bi tevahî faktora kedê li derve nahêlim. Lê ez îdia dikim ku ya diyarker ew nîne. Di dîrokê de di tevahiya bi hevguhertinên mal de mirov dikare vê xisûsê bibîne. Car caran di reqabeta azad a kirîn û firotinê de mirov dikarin di asta wekheviyê de nêzî keda dane bidin û bistînin. Lê ev danûstendineke zêdetir di asta teorîk a ked nirxê de ye. Di pratîkê de ya diyarker spekulasyon e. Di hin rewşan de zêde mal dikeve ser hev. Wê wextê jî nirx û qîmeta wî dikeve binê sifrê. Îcar ji bo îmhakirina mal wekî din hewce bi kedekê heye. Em di vê rewşê de nikarin bêjin nirxê kedê nîne, lê derdikeve holê ku ked xwedî roleke diyarker nîne. Dîsa yê xwediyê şansa afirandina tunebûn û zêdebûnê ye, hêza bazirgan bi xwe ye. Ji xwe mal bi malan tê hilberandin. Di tevahiya dîrokê de bi keda danehev a hezaran kedkarên bênav mal tê hilberandin. Baş e, gelo wê kîjan mekanîzmayek karibe berdêla heqê xwediyê keda qeşagirtî bide? Em wexta pîşesazan û heta bi tevahî çalakiyên civakî yên hewcedarî bi wan heye. Li van zêde bikin, keda zindî jê re tê gotin çiqasî mimkun e ku bibe xwedî buhayekê ango nabe ku heqdestekî xwe hebe. Seqetî an jî sextekariya ekonomî-polîtîka Îngilîzan di vir de li xwe eşkere dike. Çawa ku tê zanîn kapîtalîzmê weke sîstem serketina xwe ya pêşî li girava Îngilistanê û Hollandayê bi dest xist. Ji bo kapîtalîzm rewa bibe hewcedariya bi teoriyekê şert e. Nexasim jî hewcedarî bi teoriyekê heye ku kara wê ya spekulatî veşêre. Çawa ku dînên bazirganiyê yên Urukê hewcedariya wan bi vegotinên mîtolojîk hebû, pêşkêşkiriya versiyonek wan a nû jî bi zanyarên qaşo ekonomî-polîtîk û di cewherê xwe de jî bi mûcîdên dînî yên nû yên kapîtalîzmê ket. Ya hat avakirin ne ekonomîk-polîtîk bû, dînekî nû bû. Mîna her dînî bû xwedî pirtûkên pîroz û mezhebên cûr bi cûr şaxên xwe jê berdan. Ekonomîk-polîtîk berhemeke sextekar û talanê ya mejiyê bûyeran dihûne ye ku ji talana 40 heramiyan a kapîtalîzmê gelekî wêdetir spekulatîf e ango bi cudahiya di navbera herêman de lîstina bi buhayên alavan e. Di vê mijarê de teoriya ked nirxê bi temamî amûrekî nêçîrê ye. Ez bi rastî meraq dikim ka çawa hatiye hilbijartin. Ez yeqîn dikim ku sedema wê ya sereke ew e ku pê serî li kedkaran bigerînin. Yekî mîna Karl Marx jî mîna kesekî êm de nêçîrê ketiye nava meseleyê û nekarîbûye xwe ji vê rewşê vede. Ez wexta vê rexneyê dikim ez êşeke mezin dikişînim. Lê weke erkeke rêz û hurmeta me ya ji bo zanistê qet nebe divê em gumanên xwe eşkere bikin.